Li spêdehiya roja sê Tabaxa sala 2014 bê hîç rîprîbûnek û teqandina fîşekeka bi tenê jî hêzên leşkerî Şingal çûl kir û Êzdî di xînê werbûn. Zêdetirî 5000 Êzdî bûne qurbanî û nêzîkî 6000 kesên dîtir jî hatine revandin. Di heştemîn salvegera karesata Şingalê de ta niha ew hêzên ku Şingal radestî DAIŞ kirîn, rîpriyasayê nebûyne û Êzidî jî nehatine qerebûkirin. Diviyan hewiya Êzidiyan hinda kin, diviyan Êzidiyan wekû ayîn nehêlin. Mixabinî veşik ew hêzên li derkê ku prasî jî heka bêjîn Partî Demokratî Kurdistan tu derkê de bû yanî nêzîkî 12,000 pêşmergî tu derkê de hebûn wan ku di rojekê di xîlalê saetekê de yek fîşek nehate havêtin Êzdî bûne qurbanî bi hezara te jî Êzdiyan bûne qurbanî nêzîkî 7000 keç û jinê Êzdiyan hatine kevne destê DAIŞ de bi dehan gorên bi kom heta niha jî xwedanê wan hêviyê ne bêne vekirin biçin cenazê xwe bîne derê. Em hêvîdar în ku di paşa rojê de ew kesanên bi keftina Şingarê hatine tometbarkirin li dadgehê bînîn dîsan jî xelkê me yê Şingarê awarê di nava kampa de bizivirine ser milk û malên xwe. Ta niha jî dîr ji Şingala Kavil û Wêran Êzidî di nav çadira de disujin. Ed niha de 325,000 awareyên Êzidî di nav kempa de ne û zêdetirî 102,000 kesên dîtir jî li welatên cîhanê penaber bûyne. Zêdetirî 18 biryarên nêvdewletî hem ji parlemana hem jî ji rêxrawên nîvdewletiyên mezin derkeftîne bo cînosayid nasandina keysa Êzidiyan. Ev jî danpêdaneke geleke baş e. Lê sererayê hemû danpêdan û van îtirafatê hatine kirin bi cînosayid nasandina Êzidiyan ev têra hindê neheket ku tu bêjî rewşa Êzidiyan xweş bûye. Nexêr rewşa Êzidiyan xirabtir lê hatiye. Êzidî di çadira de rûberûyî bêjin sotinê dibine. Yanî li Şingarê xelk tê de kuştin di nava Şingarê de. Ev jî bûye bûye cih dilgiraniya ya civaka Êzidî. Qurbaniyên karesata Şingal nahêne hejmartin. Ta niha jî bi dehan gorên kom nehatine vekirin û 2717 jin û zarokên revandî nehatine rizgarkirin. Partî jî ku du cara li salên 2014 û 2017 Şingal çol kiriye, hikûmeta Iraqê li ser rewşa Êzdiyan xetabar diket û niha jî dixwazî dubare vegerîte Şingal. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.